hêja, temaşevanên hêja, pênc qotîk hingiv bi 100 milyonî ye. Li ser de saeta xwe didim, qirewata xwe didim, şekala xwe didim, sê çêleka didim. Li me bigerin. Alo! Çima temaşevana dixapêne lan? Bedêla çêleka de te ûr şiyand bû ji me re. Ûr tişir rîx bû. Heta me şişt av û ceyran milyarek hat. Me got hey me pere dane em ê rovikê hişandî çêkin. Me meyîzan bih bi xanî ket. Me ji xanî baz da. Ez niha ke ji kohinê koçera digerim. Perê me bişêne, em ê kîlokek panîr kirin ji xwe re. Panîrê koçera xweş e. Ya ka bîj telefonê bistînin. Alo! Alo, xwarzê. Wextê razanê xaltîka te gelekî bela xwe li min didê. Ez vî hingivê te bikirim û bixim nav findiq û fistiqa, tiştik nabin. Xalo, bi şeref kalkê mir û min kevçîkek hingiv lêvê wî ve bir û anî. Ya bi derbekê re rihate vî însanî. Nihakê bû weke conega. Ya em wî girê didin, em hev karinê de. Or ora wî ye li va çola. Ka wê telefonê? Alo. Iş. Xalê te gelekî ji derb ketiye. Ka pênce xotîkî ji me re bişî. Çawa çêbû pênce xotîk têra bajarekî dike. Xeltikê çend sal î? Emrê me 85 e. Lê hema Jennifer Lopez navem de delîl û dileyîzê. Xwedê ji te razî lingekî te tirbê de heq te Azraîl piskura te bigire yaw hê çavê te li fiêla ye. Me aseyke wê telefonê ez werim ez ewnakê rex te nîne ez ê serê we herduka peve pirçiqênim ha. Alo. Alo. Alo kirrafî. Law derwa neke. Ça pênc qotîk bi 100 milyonî ye. Heta em lîçikê dikin ne qûna me diqetê. Cîranê me ji dewe ve nifira li te dike. Divê Xwedê heqê qûna me çê re nehêle. Kê ev moz anî ser telefonê? Ez ne moz im ulan, ez mêşa hingiv im. Heke tu wilo mêrî were kuarkê, te hingivê me çêke, em ê ji te kirin. Alo, alo deng çû deng çû ez ketime tunelê nakişînê. Asê bû. Asê bû asê bû. Ya me got me darûna xwe ku nahêlin. Ya Rabbî min tobe ez hew der wakim. Ez ê çarme camiyê. Dayê de bi xetrê we.